Navenda ragihandina YPG, diyeke îlona 2015 de ji bo ku pediviyên hêza YPG'ye pêjî bi cih bînin, dest bi amadekirina kovara parêzvanên Rojava kirin. Hêzên me di çeperên şer de bûn. Lewma ji pêşketinên ku di Rojavayê Kurdistanê de çê dibû, zêde agahdaranîn bûn. Li Kêlekavî, ji bo pêwîstiyên xwe yên birdozî bi cih bînin, navenda ragihandina YPG dest bi vê xebatê kir. Kovarê parêzvanên Rojava ji du zimanan pêk tê. Cur bi cur beşên xwe hene. Ji dîrok heyanî roja me îro nirxandina rewşa siyasî, perwerdeyên çekan heyanî biranî şervanên yê şer, nivîsên li ser şehîdan helbest, çîrok û her wekî din nivîs di hundirê kovar de cihjêrê dihat dayîn. Gelek caran ev nivîsana wêdetirî ku ji arşîvan were pêda kirin, ji aliyê şervanên YPG'ye pejêve têşandin. Lewma kovar di hemû çeperan de her cihek ku şervanên YPG'ye pejêle heye de têxwandin. Ji bo nivîsên kovarê em gelek beşê hene wekî dîrokî û çend beşê din jî hene jî em ji materyalê de dixin û hinek beşê hene heval xweş martînin û gelek heval hene dibînin û hevalên wa nivîsê xwe weşandine ew jî meraq dikin û ew jî nivîsê xwe bişînin û em daxin ser kovarê. Em kovarên parêzvanên Rojava amade dikin. Ew kovar dibe di beş, hem beşê Kurdî û hem beşê Erebî. Beşê Erebî ez ê ciyê xwe digirim. Yani ew kovar yani pir beş tê de heye, pir zengîn e. Mesela destpêkê rewşên siyasî tê nirxandin, hem nirxandin ew mehê tên çêkirin. Ew vê mehê jî derdikeve, hem jî ser hevalên şehîd. Mesela hem hevalên yê bi hevalên şehîd jiyan kirine. Ew heval jî mesela bir anînê wana yê bi hevala mane. Ew jî wisa nivîs hazir dikim. Yani nivîs hazir dikim dinivîsînin ser hevalên xwe. Wisa wek bir anînekî çê dibe. Piştî wê heval ew bir anî ji me re dişînin. Yani min gotiya ev kovarê me pir zengîn e. Micarî wan zêde ne. Mesela hem silah, mesela silah ev jî em dixin kovarê xwe. Nava şart û mercên zehmet de evek pêk hat. Ji ber ku endamên ku ev kar bidin meşandin û birê ku pêk bikin, peydakirin zehmet bû. Rêheval Heqî Bagok ku di êrişa Qereçoxê de gihîşt rasta şehadetê ve alîkariya şêdherek re hejmarê yekem ji kovarê parêzvanên Rojava derxistin. Rêheval Heqî ji bo vî karî hatibû ekterkirin û her roj di nava hewildana xwe pêşxistin de bû. Ji xwe di zanîngehê de endîzyariya komî derxwandibû. Ji ber vê yekê feyrbûna wî demekî dirêj neajot. Heyanî gihîşt rasta şehadetê jî her meh di kovarê parêzvanên Rojava de peşketinên nû çê dikir. Yani niha armanjê me çi ye? Yani ew kovar hevalên me nihayê çeperên şer orada mesela nikarin rewş teqîb bikin, nikarin wisa zêde perwerdeyê xwe bibînin. Di niha meyzebekî kovarê me wek materyal têbkar anîn. Mesela her taburekî wisa wek tîm, wek taqim. Yani heval ser vê kovarê wisa perwerdeyê xwe dibînin. Pir tiştî wî heye. Mesela ew heta parêznamayê seroketî jî hebû. Heval orada xwe çêzeleme dikin, perwerdî wan wisa dibînin. Yani mucarekî baş bû. Yani dema em vê kovarê amade dikin, bi rastî pir cuda ye. Yani ez wek xwe dibêjim, wisa hestekî pir cuda ji min re dida avakirin. Mesela amadekirina wî bi rastî pir mirov heyecan digire. Mesela ew kovar kedê hevalên şehîd hat avakirin. Mesela hevalên şehîd tê de ket dana heta gihîştiye vê astê. Yani astakî wî heye. Ji ber vê dema mirov kar dike bi heyecanlî. Yani yê vê kovarê amade kire destpêkê yê pêşxistiye, destpêkê heval heqî. Yani kedê heval heqî vê kovarî bi rastî heye.